Birêz Ocalan im, ronahiya Rojhilata Navîn im, hêviya gelê bindest im, hêviya zarokê Kurdistanê me. Ez Ocalan im, barbanga azadiyê û aşîtiyê me. Ez im li girava Îmraliyê me. Ez im goma tova jiyanê, tova azadiyê di cîhanê de. Ez Ocalan im, hêsirê çavê dayikê şehîdan im. Ez Ocalan im. Ez Ocalan im, mezra Botan im. Aliyê de ez evîna roja hemî gerdûn im. Ez Ocalan im, bi ramanê xwe min azadî belav kir. Ez Ocalan im, bi hizrê xwe min tarî kire jiyan, min tarî kire ronahî. Ez Ocalan im, min kelha zulmê hilweşand. Ez Ocalan im, bûma azadiya Rojhilata Navîn, pêşengtiya gelê Kurdistanê me. Ez Ocalan im, 28 sal tekoşîn û berxwedan. Azadiyê digerim, digerim, aşîtiyê digerim. Li azadiyê digerim, li jiyaneke birûmet digerim. Her ez li ber xwe didim, her ez Ocalan im, her sembola azadiyê me. Ez im Abdullah Ocalan im, ez im Abdullah Ocalan im. Bilîlî dayikên hêja. Belê hevalên hêja, em li vê yekê dîsa jî di navê hemû xelkê bajarê Hesekê komploya navdewletî li ser rêberê xwe şermezar dikin. Em dibêjin azadiya Rêber Apo azadiya me ye. Hetanî Rêber Apo bi fîzîkî azad nebe, em ê di kolana de neçin. Her der em ê bikin qada berxwedanê. Gelekî spas ji bona gelê me ya welatparêz, gelekî spas ji bona hemû beşdarvanên me, bi hêsrên we, bi berxwedana we, bi ramanê Rêber Apo me ev komplo tek bir. Rastî jî em jî bi gelê xwe re dibêjin Rêberê me tu rêberî xwedî dozî her pîrozî li Kurdistan, bi ramanî berxwedanî tim jiyanî Ocalan, tim jiyanî Ocalan. Ocalan rêberê azadiyê ye, kes nikare roja me tarî bike. Hevala me jî got, Rêber Apo gotiye Rojava ji bona me xeta sor e. Em jî bi navê gelê Hesekê hemû pêkhateyên wê ji bona hêz in ku destê wan di komploya navdewletî de hebû. Em dibêjin Rêber Apo jî ji bona me xeta sor e, kes nikane roja me tarî bike. Apo di dilê me de ye, Apo di dilê mêjiyê hemû Kurdan de ye. Hemû kes nîşana serkeftinê ji bi hev re em ê bêjin azadiya Rêber Apo azadiya me ye. Tilîliyê dayikên hêja. Apo me. Bi hejîrên wêneyên Rêber Apo. Nav û dengê gelê me, saz û ziman karê me. Saz û ziman karê me. Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me. Nav û dengê gelê me, Hev re hevalên hêja. karê me. Saz û ziman karê me. Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me, mezin Apo Şandin serzemînê bi her jîn bû. Rengê xwe da xemla jînê danî ber. قائد الإنسانية، قائد الأمة الديمقراطية، قائد السلام، إنه عبد الله أوجلان. حرية قائد عبد الله أوجلان هي حريتنا. حرية قائد عبد الله أوجلان حرية جميع الشرق الأوسط. نعم للحرية القائد عبد الله أوجلان. مع بعضنا الكل أيادي لفوق. الشعب يريد حرية أوجلان. الشعب يريد حرية أوجلان. الشعب يريد حرية أوجلان. هر بيجي جوار هر بيجي هبل برا بلا تيس وشي هيجي هبل انت جلك هبل داوية معنا برا ولا توشي هبل. ئەو شەوقە ڕۆناهیەیە، تیرێژە ئازادیە ڕۆژهەڵاتە ناڤینە، تیرێژە بانگە ئازادیەیە. Banga aşitiyê ye, banga sibeha Rojavayê Kurdistanê ye, banga Amedê ye, Hewlêrê ye, Silêmaniyê, Qamişlokê ye, Qendîlê ye. Ew banga Rêber Apo ye, li Îmraliyê deng daye, Rojhilata Navîn deng vedaye. Ew Rêber Apo ye, Bijî berxwedana Îmralî! Bijî berxwedana Îmralî! Ew rêberê azadiyê ye, ew rêberê ronahiyê ye, ew rêberê neteweya demokratîk e. 28 sal berxwedan, 28 sal tekoşîn, ew sembola berxwedana Rojhilata Navîn e. Rêberê azadiyê ye, Abdullah Ocalan e. Kes nikare roja me tarî bike. Dilê me, canê me ji bona te ye Rêberê me. Azadiya Rêber Apo azadiya me ye. Azadiya Rêber Apo azadiya Rojhilata Navîn e. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Azadiyê ye. 28 sal berxwedanî, 28 sal tekoşîn, ew doza me ye, ew rêberê me ye, ew baweriya me ye. Peyama aşîtiyê ye, rêberê demokrasiyê ye, Abdullah Ocalan e. Destê we jor be gelê bajarê Hesekê, ji bona rêberê me, ji bona azadiya me, ew sembola me ye, ew rûmeta me ye. Wey hezar silav Îmraliya berxwedêr, wey hezar silav Îmraliya tekoşîn, rêberê azadiyê ye, rêberê aşîtiyê ye. Kes nikare roja me tarî bike, kes nikare roja me tarî bike. Apo di dilê me de ye, Apo mejiyê me de ye, Apo felsefeya azadiyê ye. Dilê neyê Rêber Apo bihejînin, her kes bira bizanibe, komploya navdewletî têk çûye, bi felsefeya.